لە دەمێ جivînekê digel Serokvezîrê İsraîlê şîretvanê ewlehiya niştimaniya Amerîka John Bolton got peymana navokiya cîhanê digel Îranê rêketinek bêsûd bû û Amerîka karî digel Ewropiyan dike ji bo danana sengiya pêtêr li ser Îranê. Teqa li xalên ewlehiya balûzxana Emerîkî li Enkerê hat kirin, karbidestên Emerîkî dibêjin teqekirina ji otomobêlekê ziyan negihandiye kesekî vê hefteyê balûzxana Emerîkî li Enkerê daxistiye lê demê ku Tirkiye cejna qurbanê dike. Karbidestên karûbarên penaberan li Kalîforniya zelama girt kabaniya xwe ya ducan digihande nexweşxanekê ji bo zarokî bibetin. Çend demijbêran piştî girtina Joel Arona Lara bi tawana derbaskirina bêqanûnî ya sinûran karbidestan got ew li Meksîko tê xwastin bi tawana kuştinê.